Sihet û qewetên hewe xweş. Bînerên hêja û ezîz silav û rêz ji bo we teva. Dîsa bi bernameyekî nû em li gel we ne. Hêvî dikim we hefteyekî baş û xweş aram derbas kiribe. Hûn jî baş û silamet in. Vê hefteyê sê mêvanên me yên ciwan hene. Mêvanê me yê yekem em gazî bikin Serap Ergîn. Kerem kir. Xêra tu ser sera û ser çava. Çawa nî başî? Başim tu çawa nî? Sax û spas ez jî baş im hema hûn baş û silamet bin. Em ê biaxivin em qet te ew nekin newestînin. Kerem ke ku derê bixwazî ew der ya te ye û rûnê. Ser sera ser çava. Ya tenê na. Ser çava. Mêvanê me yê duyem Ehmed Kaplancı. Xêratî ser wisa kubar û wisa nazik û ew tê dikevî. Ev tu bawer nakî? Tu ne bawer em bawer dikin tu kubar û nazik tê keyfa te çawa ye baş. Silametî. Mirov bêj tu Rast bêjî ne bawerim kubar bim ne bawerim baş Rewşa rewşa yanî hemû dinya wisa yani. Em ê niha bizanin ka tu çiqas baş î ji kerem kem te. Vanê me yê sêyem stranbêj Cengîz Yazgir. Kerem ke. Ez benî ser sera û ser çava hatî. Ser û çav neşî. Xwe winda kir esîrê çavan da Min xwe winda kir nav dev û levan.